Navê min Sedîqe, Suadiyem Aktaş, Qozlixî me. Çîroka min jî Demerê Tivingçî. Çîroka min jî Demerê Tivingçî ye. Ez ê wî bêjim. E. Go malekê koçer bû, pezê wî zaf bû, du heb gurek lê seldî bû. Ne? E. Du heb kûçikê wan hebû. Kûçikekê wan mesela ez bêjim pîr bû, yek jî gênc bû, ferx bû. Înca ew ê ferx gazî gura dikira, digot ha duya lî de werin, duê de pez bixwin, ez ê jî vir ve herim tê xwe yê min qeyim bên. Gur digot temam. Gur jî ketibû. Înca xwe yê malê jî ema xwarin û goşt û tişt û tif dixistan devê yê gênc. Ew ê gênc kûçik dixista konê koçer, konê pezê wan. Rabû got pez pez qeland. Û gur jî dibê ay ew kûçikê pîr dibê ay dibê ez ji xwe ketime û xwe yê min ber min nakeve. Ku hema sili jî xwarin bida min tê min gurê wan zeft bikira ku lê bidan bikuştan eva di nav yê ferq û ferq gazî gurê dike dibê û di wê de were pez û ez jî tê di vir de herim tê xwe yê li xwe bê. Radibe ferî fekirê ku her şev kûçikê ewk kûçikê gênc ferq bi wê ve çiçe û ji gurê re dibê diviya li were û xelqê wî jî tev pey kûçikê gênc çi. Kûçikê mezin jî ketiye xwarin nadinê dikare here li pey gurê. Radibe fetkê ku dî pez pê re neşte. Dibe heyra eva hal û mesele wa ye û ev pez Gurê ji me re neşt û em pey kûçikê çin di vir de û di wê de kûçik gur xilas ke. Ew dikin dikin hisa dibên wela yekê ye navê de Demirê Tivingçî ye. Ew nîşançî ye ew zanî. Ew ji her ziman fehm dike. Dibê temam. Çiçin yayê tî nû tê dibê gurê we çî gav tê dibê wela navbera mexrib û eşa. Navbera mexrib û eşa dibê hûn pê nahsin heft qat xwe û mirar dike û ew dike dibê wallah av gurê kûçikê me ferq çi û em pey çin û em heta em çin û em tên ku gur duyal de ketî xilas kî. Kûçikê mezin direyî dibê ax ez ketime xwe yê min nade min xwarin û ê ne ê biçûk ê biçûk jî gur li wan ew dike. Dibê dibê bîn xwarin bidine vî kûçikê pîr. Dibê ma babo ev pîr e, ev tiştek pê nabe, ev ferq e, ev cewr e. Dibê ji wer bên bîn bidinê. Bîn bidinê, wan leşa bîn bêxin berî dixwe. Wela dixwe radibe qewet dikeve kûçikê wan ê pîr. Kûçikê pîr çiçe. Û ew jî dibê ûn jî bidine pey min û li pey min û em ê li pey kûçikê pîr herin. Dibê temam. Çawa ku li pey çin û gur zeft dikin, gur dikujin. Gur dikujin. Radibe dibê Îsmetî dê xwarin nede neviyê biçûk. Tev evî pezê we qelandiye. Ji mêrika dibê ka tu çiqas tu heqê xwe û ewkê xwe bixwazî em ê bidine te. E. Mêrik dibê wela hema dev ji kûçikê xwe yê pîr bernedin û ê ciwan nedinê. Û hefqa wela radibe ew jî wal pez fetkire keriyê pez dertînin. Keriyê pez dertînin bexkek qop e nikare bigihîje wan û ew ê dî jî wisa bêxêrokî ew ke dibê ay a dibê welleh ku ez ne qop bûam te ez ê bûame maka hezara. Ew ê dî jî dibê ku ez ne ew bûam ez ê bûame babê hezara. Dibe hela me havî û havî bidine min. Evan her du bexkê ew ev ê kêmê ku îdî li pey pez nikar bû biçûya. Dibe çime tu wisa dibêjî tu me rezîl dikî, tu me kotî dikî, hava berxê mezin, hava miyê mezin, hava beran tu çî bêjî min bidine te. Dibe na wela ma van her du ka bidine min ez van her du ka didim. Wekû nedine min jî ez nadim. Dibe temam. Radibe ew ê qop û ew ê bêxêrokê ku nedgihîşta ew kê peza berxika û karika tîne tîne radibe êdî tam dibe maka hezara ew ka ku mêrik dikene dikene jinik dibê ha û gotibû ku xweyî bêje jî tê mêrik cî de bimire. Radibe kosa dibe ba te nedî ba re ba kinê ku min got ez ê me maka hezara û ew jî bû ba babê hezara. Eva sa eva em sa çênebû zêdebûn ji me çêbû. Mêrika sa ji xwe re di ber xwe de dibesime dikenî. Dikenî ji nayê dibê çime tu dikenî? Dibê wela qet ji xwe dibê bêje. Dibê maşallah tu dî min tu hebî bêxêrok anî û kafirê çiqa ji wan zêde bû ew bû. Carekî dî dibê welleh na bêje tê tu raz min tu ji min re raz nebêjî tê tu min bertî. Mêrik bêje jî tê mêrik bimire. Ya Rabbî. Dike û nake ew ka xwe ji destê jina xwe nake. Jina yê dibê hela eva ji xwe tu dibê ilim bêje. Tu nebêjî tê tu min berdî. Eva hal û mesele wa ye û ez va bêjim jî ez ê bimirim û eva wisa. Mêrik dimire û ew diçe. Ew çû. Ew xilas bû. Radibe rojekî roviyê birçî dibî. Birçî dibe, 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 dibe ber ev qal erdê ye. Û xwe daraniye devê qulê heva tavê fetkî ku gurek jî xusa ji wê ve tê. Bê tu çi dikî? Dibê tu çî? Dibê wila ez rovî me. Tu roviyê çî? Dibê wila ez roviyê Selkan im. Dibê çawa tu rojiyê Selkanî? Dibê gava ku pes şivan dertîne deba roj, dibê ez selik çêdikim û xwe dêxime selkê û xwe berdim. Ez her gavê hebek du heb ez mirar dikim û têm. Dibê bira dibê ê. Dibê ho ka tu ji min re berde, tu selik çêkê min bêxê ez ê tu du heb ew kê ez ê da heba mirar bikim. Dibê bira dibê ê. Radibe rovî selik çêdike. Selik çêdike û gur dêxe navê. Devê silkê asê dike. Devê silkê asê dike û gur berde. Çawa gur berde navê dibê şivan û gur hat û selik hat û gur tê de. Selik hat û gur tê de. Û pasê çar şivan. Top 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 û gur nîv dixlî nîv kuştinî dikin û gur xilas be çi. Pa dibê wey wey rovî. Pa bilan zam tu tu çiyê min deynî. Ka tê tunca ji destê min xilas bî tê bi kur ve herî. Neyse ku sa dibêje û ev gurîhanê lê digere û lê digere û lê digere û dîsa yî zeft nake. Dibê tu çi dikî li vir? Dibê wila ez roviyê kurka kurkan im. Kurk ev ê ku kurk çê dikin û dî baran bê, teyrok bê, çî bê şil nabe. Û got bê wila şoz heta êvarê li derve me. Ka ji min re çêke. Dibê bi çiqa çê dibe? Dibê wila mesela du pezê beranê xurtê xweş xurt ku ew ka te qewî çêbe. Tîne û têr têxe devê qulê tixo tixo xilas ke dibên cazê çav bikim. Got qewlê xwe datin bê çiqa dibe ma heftiyek da roj. Da roj qede çe dibe kate kurkê min çêkiriye dibê wî bi Xwedê û pêxember maye hinek qeyd û lelê wî û ev tişt miştê wî. Dibê inca çiqa lazim e? Bê wela hema du heb berxê wisa ciwan, gênc bîne were. Pane ê xurt xwariye êdî mîdayê nade. Dibê heta çiqa dibê me heta heftiyek. Tîne û tê. Tîne û tê wî jî didê wî jî dixwe pa kurkê çi halê çi. Wî dixapînî. Û dîsa tê dibê û dibê bi Xwedê ew kurkê min zaf baş çêkiriye. Kurkê min xayîn bo zeft bû û çoyê xwe da kiriye. Çika ku ez heta lê biger. Dê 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 hal vir û hal wê û hal vir û hal wê. Wela wî zeft dike. Ku wî zeft dike divê heta kîngê tê tu min bixapînî. Ê bi Xwedê inca ez ê te bixwim. Got radibe wî jî dixwe. Got wî jî dixwe mesela ew jî diçe. Ev bû dido.